Joro hevalê me YouTube kesî me mutabaa dike qenetê Sibhî Cano silavê me ji tevahî miletî Kurd re heye çi ji bajarê Helebê çi ji bajarê Ewropa û her dem em ê we bibin bes ji keremê we bê me got layket û îştîrakat em dixwazin û me re îştîrak bikin qenetê Sibhî Cano me got em kê muqabelê et-tebîe çêkin hey bi mamostara heftê rûke dirûne em kê muqabelê çêkin hey bi we re çêkin. Û me got nefs waqt em kê ji we re tebîetê Efrînê derxin, ji we re daweta derxin, her tiştekî em pêk anin, em kê ji we re miletî me Kurd em dixwazin her kesek me re ew bibin. Bes em dixwazin leyket û îştîrakat. Niha me re em ê hazir in li gundî Behdîno. Silavê me jî ji miletî Behdîno re heye û her kesekî me mutebea dike silavê me jê re hene. Niha bi me re hazir e mamostokî hêja û delal li ber dilî me jî baye û li ber dilî we jî baye. Em xêra tenê mamoste cîger xelîl dikin çiçekê di milya ser dil cîger bi xêr û xweşî. Xweşî xêr û xweşiya xwe me roj baş wa gişt kara. İnşallah em dixwazin wana wî laykata bi qenetê me sipî can û din û em dixwazin we vê kilomet me û stranên me yê Efrînê em ji we re xiyan bikin li Efrînê. Em bi xêrxweşî hatinê kekê me sipî can û dikin li gundê Behdîna daweta gundî Behdîna û bi xêrhatinê şemnîvana giştika dikin. Em ê niha ji we re strana xiyan bikin stranên me. Mamoste Mamoste Cîger Xelîl bi çend sal e karî huneriyê dikî? Wallah heva bî teqrîben salo pêncê der 2017 do em ê karî dikin. Pênc sal ne tu karî huneriyê dikî temam. Te stran çê kirine berê stranê te hene? Dopî erê. Stran hene der 2017 do stran em silava pir dişinin ji kekê me Ziyad Can re mîna ewal di derê do me ji wî re yani wî me re xware dikir wî me re rikê dikir. Wê rêke em tê do kekê Ziya Can û silav û hurmet ji vir heta bajarê Helebê. Silavê me jî silavê me jî ji mamoste Ziya Can û Asî Orgê re heye ji bajarê Efrînê heyanî bajarê Helebê. Silav û rêz silav û hurmet. Niha mamoste Jiger Xelîtê kilamekê ji me re ji kilamê te bê ji dengî te xweş û zelal tê ji me re diyarî miletî me Kurd bike kesî me mutabaa dike qenetê Sibhî Cano. Me got Mutabînê me hevalên me kesî me mutabaa dikin. Layket û îştîrakat ji bîr mekin. Kerem ke mamoste Jiger Xelîl. Wek kekê me Sibhî gotî ji bîr mekin layket û îştîrakat.